Belê her derbar vê xwepêşandanê em ê niha biçin bajarê Amûdê. Welatê Ucê endamê Emîndariya Giştî ya ENKSê bi me re be. Kak Welat dema te baş li gor agahiyan ku xwepêşandan beriya nîv demjimêrê bi dawî hatiye xwepêşandan ji bo Kobanê. Yanî çima hûn derketin vê xwepêşandanê? We dixwast çi bêje ji bo Kobanê? Te û temaşanê me yê hazir. A diba em wek miletê Amûdê ji roja roj demokrasî bajarê din Kurdistana Sûrî dem radibin. Me dît erkek li me wek Amûdê ku em pêşenganekê bo dengê xwe bigihînin miletê xwe di haneka di penaberiyê de di tirsê de di îşkenca hovane hatiye li ser ji destê DAIŞ û trola pê re kirin ku ku top û dengan nikarin alîkariya wan bikin ciwan em bigihînin wan em ciwanê Amûdê em bigihînin wan ji bo em alîkariya wan şer bikin lê Amûdê karîbû bi dengê xwe bi rengê xwe yê Kurdî de bigihîne nama xwe ji ehlê Kobanê ku em piştgirtiya wan dikin. Belê Kak Welat, ew aliyên ku beşdarê vê xwepêşandanê de bûn, aliyên siyasî kî bûn? Encûmena Niştimanî ya Kurdî beşdar bû tê de? Yan hûn tenê ciwanên bajarê Amûdê derketin? Çi aliyê dînî siyasî tê de beşdar bû? Bank Encûmena Niştimanî Kurdî derxistibû. Partiyên encûmanê bûn, serxweyê encûmanê bûn. Encûman bi giştî daket xwepêşandanê. Erk li ser ehlê Amûdê wek me xwe dîtiye. Yanî ez wek yekî welatkî ji Amûdê ez dibêjim. No ehlê Amûdê wexta me derdikevin xwepêşandanê belkî nê wan jî siyasî ne wek yê me lê mixabin wexta divê erk li ser Amûdê ji bo bajarekî din di Kurdistana Sûrî de derkeve ehlê Amûdê giş beşdarî vê xwepêşandanê dibe û derdikeve. Yanî encûman doza vê xwepêşandanê hebû. Belê. Belê gelek spas bo welatê Ucê endamê Emîndariya Giştî ya NKS'ê li bajarê Amûdê ti me re bû. Gelek spas bo beşdarbûna te.